Derketînê ferqînê û nasînê xwînê navê şîxadî û melek şêxul heqîqînê. Were were. واسمريت شبابينا يا يا وشبابينا ونشانت ربرتنا يا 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 ونشانت Serdemê Şîxadî kare bi xêr wextê hate Lalişê wextê hate Lalişê hingî zêtûn nebû. Xwe li du qul anîbû, yek li Behzanê çandibû, da xilmetkarê xwe navî wî Hemalî Debas ew jî weliyê Xwedê bû, çakê Xwedê bû, navî wî pertûka dî jî hene, Hemalî Debas xilmetkarê Şîxadî bû. Ew qula li Behzanê çand û qula dî ya duê li Lalişê çand. Ev qule hate çandin û ber yanî her medahekî bistanê Şîxadî, rezê Şîxadî zêde dibin. Bi qol û şitla û mezin bû elhemdulillah niho gelek e. Ramana berê dore bînadî wergêre şino ez bim. Hemû salê vî werzî de xilmeta zeytûna dest pê diket. Her sîhî meha 11 yan êkî meha 12 ne şert e sîhî mehê êkî mehê sibeykê zû hemû xilmetkar Hemû kesê hazirbûyî amadeyî gel feqîrê û şikestiyê Lalişê digel Pîr Seîd ku ew jî şikestiyê Lalişê ye, tawe û bixûr bi qewl û qesîde heycane heycane ew Siltanê Mêrana beri Pira Selatê ve çin. Demê çine Pira Selatê li wêrê hemû lê ziyaretî dibin û beri Rezê Zeytûna ve çin. Demê çine rezê zeytûna ew xilmetkar hindek jê dizivirne lalişê û ew ê. Pêgîriyê yanî çinîna zeytûna diket yanî ew kesê ê vê pişikdar bit li wê rê dest bi çinîna zeytûna diket. Ewan zeytûna jî mawê wê ney diyar e ka bo mawê sê roj e, bo mawê çar roj e, bo mawê pênc roj e ku demê çinîna we. Piştî hingî ewan zeytûna hemûka jin, afret mişarekê pê diket. Her kesekî bivêt Ji çiyayê Şingarê bit, ji Behşkû Behzana bit, ji her devereke Êzîdiya bit, hemû xilmetkar pişikdariyê di vê rê û rismê re dikin. Eva Bekrê Omeran meha bojê Belê wella şems û fexrêt mîre heyv û rojê û haya la min ya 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 la bramo da rojel axet bil agrê da bişo. Darê zeytûna gelek gelek behsê dikin. Ma tu dibînî ev darê mala Şîxadî nêzîkî 800 dar yê zeytûn e. Yanî berdewamî paqijî, derman, avdanê em hemû tiştî vê dikeyn, kezaxtin mustemir ê berdewam e ev şol bo avakirina van dara. Î çengo eve pîroz e lewma eve tête gotin çengo min goye te eve ev darê zeytûn e bi taybet ya perestgeha Laliş eve bo vêxina fitîlet malê Şîxadî berdewamî salê. Em her sal tên. Her sal vî demî têne xilmetê. Em tên xilmeta şîxadî dikin, çinîne zeytûna dikin. Gelek yanî êzdîne ê tima wî xilmetê hebit lê ê te diket. Em zeytûna ji erdî re dikeyn û kotka dikeyn û beyn têne nikmet bi wan digûniya dikeyn û ew dê paşkevene qubekê de yanî li xaniyekî de û dê kene zeytûn. Dê pê lê kenê û dê kene zeyt. Her kes û xêra xwe. Ê tima wî tê hebit, ê dil tê hebit ew tê êt. Ev îro ka roja roja sê ye. Tên zeytûna dikin. Xilmetê dikin ya zeytûna. Sibeykê teqrîben ê hatîn û dest xilmetê kirîne piştî saet êk û îhtîmal heta pêncê pênc û nîvê şeşê hosa dest ji xilmetê berdin. Hariman ne roje ne şeva ye Ne roje ne roje ne şeva ye Dilzîzeke dilzîzê û ez ê revendî neşime û tine û halê me yexsîr û xerîb û belengaz û teyrê xerîbê te ve. Hey derava hey derava xerîbo mirava lo lo. Avêt em bêjin payzok. Payzok eva ya xilmetkar yanî îşmêj de wextê xilmetkar çine xilmeta şîxadî ne şert e zêd çînin an xilmeta cerûfka an mehsereya elmuhim ameten yanî eva tabi'ê şikestiye û xilmetkar e. Wextê ew payzok dibêjin xilmetkar gelek keyfa wan bêt û teşcî'ê diket bo bo xilmetê yan. Çengo bab û bapîrê me ser vê neqlê hatine hêreyan. Darê zeytûnê nik êzdî ya darekî pîroz e, şimêj de ye û wekî hûn dizanin ev darê teban îşareta aştî û selam e nik hemû diyanet e, nik hemû şiûb e, şimêj de ye. Lewma Şîxadî eleyhîsselam darê zeytûn wekî gotî hilbijart û ixtiyar kir bo Zeyt Zeytûn bo çira Mebeda Laliş û ew bi xwe ewiltirîn darekî li hêre çand. Nik xwe îna li gel xwe îna, înane Laleş û çand hêra û mutabea kir û lewma ev bi ev bistanê zeytûn bûye maşallah nîzîke teqrîben 750 800 darê zeytûn e. Ji ber ku zeytûn pîroz e, nik êzdî pîroz e, nik hemû xelkê pîroz e. Û tu dibînî şikin nik mezaratê êzdî derve Lalişî jî daimen darê zeytûnê tê de ye, li mala êzdî ya darê zeytûnê tê de ye. Êzdî hij zeytûn ji ber remza selam û remza aştî ye. وفيا تيبوكر والدنيا بويا ذكر بير لبنان وجانو زناسرا شيخو وباياك آي بيري الغلام وفيا تاي مغنى لجماعة بو المؤمنة بيري لبنان وجانو زناسرا ملك شيخ حسين يا آي بيري الغلام وفيا تاي نورينا لجماعة بو الزركوينة بيري لبنان وجانو زناسرا شمس الدين وعزيز الملك فام آخر دينا يا يا أوي في أزغلام وفيا تاجرانا بريتشو بالعزمان عرشا دورا دانا أو مي سجاي سجانا أو ناصر ديني بابانا. Ev zeyte zeyta hêra zeyteke pîroz e û ev zeyte bo hilkirina çiraya çengûberî noka wekî heke tu dibêjî zeyta noka gelek heye ev zeyte noka wa derkeftî. Bi cave êkiş adat û teqalîdê me ye wextê Sultan Şîxadî û heta noka her ev zeyte çêkiriye bi wan fitîla da pê gurrî kin. Taban hemû li gelek nehatîne çandin. Her fetrekê hindek hatîne çandin. Ew jî dîsa her bi destê xilmetkar e. Û xilmetkar sal heta salê tên van zeytûna av didin û dikezêxin û îhtîfazê heybeta darê dikin. Hêvara xewa çavê min hewtêt Herê min dît xatûnekê ji malê bava Ev xêl spî jar wergêran û zarokê xwe dane di cêriya we xedama bi li halê me xerîba ye û halê halê me halê derwêşê di bajarê Şamê be. Ew ê weka Zennûn el-Misrî, Hesen el-Besîmî, Îbrahîmê Adema Miskîn Şêxalê Şemsa ye. Ew ê weka bavê Derwêş, Extiyarê Giran, bavê Koçikê Koçik, bavê Koçik Birayî. Belê li ser xatira îmana xwe, belê wa terka mal û milê xwe, belê wa terka mal. Çênabe demê kesek tête xilmetê, hîlek, mukrek li nikebit. Lazim bi rast, bi durustî, bi îman, Rêwrismekî durist ew ê xilmetê biket û ew ê xilmetê cî bînit. Gelî bira berê xwe bidê sebeqên me qewlî hemû dibêjit gelî bira yanî rêzê didete hemû diyanete, rêzê didete hemû beşeriyetê, rêzê didete hemû kesekî ser rûyê erdî. Gelî bira hincî mêrê xilmetê biket. Gelî mira gelî mêra xilmetê net melûl bin berê xwe bidê demê kesek çite xilmetê vê te ney melûl bit vê te sexî bit. Qence hûn çak sahibul usûl bin da li ber patşê xwe îd qebûl bin. Yanî her kesekî xilmeta mala adiya bike tişt dil e. Bike tişt ji dilekî demê kesek tête xilmetê vê te ji eşq û dil xilmetê bike. Zeytûn dibite zeyt vêca ev çirayê di vê malê ev tiştekî nayêne gurîkirin bi zeytê. Vêca ew zeytûn zeyt jê çêdibit. Tiştekî miqedes e zeyt jê çêdibit û ev e tiştekî ji qedîm de ye meselen zeytûn tiştekî tebîî ye ne wekî mesela tiştê sinaî ye. Ji vê çendê ji qedîm û zeman de ev zeytûn dikirine zeyt û çirayê di vê malê pê gurî dikirin. Ji ku ber hindê zeytûn ya miqedes e mesela bi xatir e û zeytûnê di vê malê bi kêr nayê meselen kes bixwe. Ji bo navê malê çengû çirayê di vê malê pê têne gurîkirin ya miqedes e bi kêr nayê. Em noka wê li mala Şîxadî. Em her sal vî wextî êkî 12 berî wê bi du roja piştî wê bi du roja ser cewî ka çawa bit. Xilmetkarê mala Şîxadî hazir dibin û esasa vê xilmetê başik û bezan e dest pê kiriye û ev xilmet berî hezar salî şik her ser vê adet û van teqalîda bûye. Û piştî hingî xilmet kefte nav gundê Têzîdxanê û xilmetkar ji gundê Têzîdxanê hemûkê hatin û li hêre hazir dibin. Têne hêre van zeytûna dikin. Evan zeytûna noke dê kin û dê bene xezîne ku hay lalişê di xezînê dikin heta êkî heyva çar. Û êkî heyva çar her dîsa ev xilmatkar hazir bin em çîne ser mehsera zeytê û evan zeytûna em dikeyne zeyt. Wextê em dikeyne zeyt evê zeytê bi qawl û qesîde û çiqiltû xilmetkar dibene hundirwa şîxa dîl hesin dene. Li wê derê em wê zeytê dihêlîn. Fayda wê zeytê çi ye? Zeyt tiştekî pîroz û gelekî muqedes e li Êzîdxanê. Em 360 fitîla pê gurrî dikeyn û wekî dîşik her ro nîva rexa gelê ê şimalî û ê cinûbî her ro dora yekî ye em wan fitîla şik gurrî dikeyn. Eva zelam zeytûna dikin ser darê, kita dikefte erdê, dê jinik xir ker. Dê xirê xir kin û dê û pelga dê jê ve ew kin, jê înine derê. Û hindek ji me dê xwarinê çêkin, hindek dê çayê çêkin. Teqrîben em sed mirov bîn hindek cara heftîne xwarinê bo wan hazir dikeyn bo nîvro. Wextê ji rezî bên xwarina me ya hazir be. Hêvara xewa çavê min hewtê û hêvara min hewtê Herê min dît xatûna geşmanê baba Hêrs bi car wergêran û zarokê xwe dane te cêriya we xedama bi li halê me xerîbaya û halê halê me halê derweşê bajarê Şamê be ew ê weke Semîn el-Misrî Hesen el-Besrî mî Birayîmê Adem Miskîn Şêxanê Şemsaya ew ê weke bavê derwêş Extiyarê giran bavê koçikê koçik bavê koçik Birayîm belê li ser xatira îmana xwe belê wa terka mal û milê xwe Xelkê me ji welatî ji Behzanê, Şingarê hemû tên qesta qesta vê malê dikin û têne çinîna van zeytûna bo çirayet mala Şîxanê. Çirayet mala Şîxadî pê têne gurîkirin û ev xilmeta xilmeteke ji qedîm daye belkî no alat heyne tişt heyne xelk pê biçinit belê pa ew histken pê ve teebin yan ji ku xilmeteke qebûl e û ya mezin e xilmeta vê malê heca me ye xilmeteke gelek mezin e. Û hemû ji hemû gunda qesta vê malê dikin êne vê xilmetê bê miqabil e. Ewan zeytûna jî. Hemûka dê çi lêken ewan zeytûna? Dê îna joreke taybet heye. Ew jore jî ye diyar e ku ewan zeytûna hemûka li wêrê xalî dikin. Piştî mawê sê meha yan çar meha heta 31 heyva sê ewan zeytûna hemûka tîne deriş wê jora taybet. Dibene ber hewda jin û zelam hemûkê ewan zeytûna dişon û ew zeyte çita di nav avê de dijor de. Ew zeyte hemû bi ser dikevit. Demê ew zeyte bi ser dikevit ewê zeytê hemûkê tê dikene teneka de û jin û kîjêk nezewicî hemûka ser milê xwe danên û tîna jora hesildene. Dabeşkirina çendîn harîkariyên darayî ser xêzanên şehîdên şerê dijî DAIŞ û jimara şehîdan dibine 586 şehîd, jimara warisê twa jî dibine 618 waris. Ji ber ku hindek şehîda pitir ji xêzanekê heye, her xêzaneka wî em behra wê cuda dideynê. Şehîd Ramazan Feysel Îbrahîm, Waris Feysel Îbrahîm Hesen. Evrokê em amade bûn li senterê Pêşmerge. Harîkariyeka madî li ser xêzanê şehîdê di şerê dijî DAIŞ'ê hate dabeşkirin. Xebata wan ya dihî azadiya evro hate pêş. Lewra daxwazê ji her kesekî dikeyin harîkar û piştevanê di xêzanê di şehîda bin. Şehîd Beşîr Yûsif Ehmed, Waris Evîn Hadî. لەم شوێنەدا چەند دوکانێکی تایە کە پەیوەندە بە بەشی یاری مناڵانەوانێ کە ڕۆژانە خەڵک سەردانی ئەم دەکاتن. پەیوەندی بە هەموو تەمەنەکانەوە هەیە لە سەری سێ ساڵ و چوار ساڵ و تا حەوت ساڵ و هەشت ساڵەوە ئەم شوێنە پەیوەندی بە یاری مناڵان و شتی واوە هەیە ڕۆژانە خەڵک سەردانی دەکات و دەکات ئێمەش شتەکان بە مفرەد و بە جوملە و بۆ شێواز دەیفرۆشین و لە وڵاتی چینەوە کاڵا و شمەکانمان بۆ دێتن. شتی مناڵانیش ئەنواعمان تەقریبەن هەیە بەڵام بەعزە شتێکیش هەیە جێگامان نییە بێنین مەسەلەن وەکو عارەبانە وەکو بەعزە سیارەیەکی گەورە ئەوانەش هەر هەیە یاری مناڵان کە لەوێ هەیە بەڵام ئێمە ئەم وردەکاریە بەلامانەوە زۆرتر باشتریشە و مەرغوبتریشە. 4.30'da gel, çıktık evde. 5'te buradaydık. Daha başka 5.30'da geldiğimiz zaman yer bulamıyoruz. Balık bu kadar çok. Ne bakarsan dün 2 kilo yakaladık. Bugün maşallah bugün bereketlidir. Bugün aşağı yukarı 5-6 kilo var. Valla emekliyiz. Emekli arkadaşım var. O balık meraklısı. O dedi gel balığa gidelim. Dedim benim balık peşim onlar. Yok dedi zevkli. Hadi gidelim. Bir gittik ondan sonra.